Şerfedîn ew ji dînê me ye û Şerfedîn ew ji dînê me ye. Şerfedîn ew ji dînê me ye û Şerfedîn ew ji dînê me ye. Şerfedîn ew ji dînê. Em bên serî de em berê xwe bidinê em behsa êzdiyatiyê bikin, êzdiyatî em bo xelkekî bitir bidin diyarkirin ki carekî êzdiyatî ye çawan ye. Hem bi çanda xwe, hunerê xwe, hem jî bi keltorê xwe êzdiyatî çend e pêşkeftiye. Em bên berê xwe bidinê di nava hemû mileta de heta niha êzdiya ku ew çanda xwe, hunerê xwe û keltorê xwe heta îro roj ku parastiye. Gelek van miletê dî mixabinî ve ji bîra kirîne yan jî hendek çand û hunerê xelkê din êxistine di nava xwe de ye û gelek ji wan jî ku çand û hunerê me êzdiya jî bi rastî ji xwe re birîne. Em serî de em behsa Lalişê bikin çengu îro em li parêzgeha Lalişê ne. Em berê xwe bidin her kesekî êzdî hebitin û kesekî ne êzdî jî bitin dema qesta Lalişê bikin. Me heye em dibêjinê pira selatê li destpêka Lalişê ye. Her kesekî êzdî bêt yan jî ne êzdî bitin divêt li wêrê haşa pêlavê xwe dana xwe pêxwaz bike û dûr re berê xwe bide Lalişê bikeve hundirê Lalişê de. Di serî de em behsa Lalişê bikin. Laliş çend pîroziya xwe heye, çend giringiya xwe heye. Dema ev Rebel Alemîn heft milyaketa kewna dinyayê çêkirîne ku ev dinya Xwedê hemû av bûya. Ewan milyaketa hêvên ji ezmana înaya û berdaya di nava vê avê de li hêra ku di Lalişê ew hêvên hatiya ji ezmana milyaketa havîtiya nav wê avê de Lalişê ku ew hêvên cebiriya. Ji ber hindê jî heta niha em dibêjin ku laliş hêvênê erdê ya. Her kesekî êzdî qesta lalişê biket gelek cihên pîroz me hene. Weke me gotî divêtin li ba pira silatê li wêrê bisekine, li wêrê pêlavê xwe dana û li ba pira silatê ziyaretî be. Du nîşangehê me li wêrê hene. Yek jê dibîne nîşangeha Şîxadî û ya duwê jî nîşangeha Milik Şêxsin. Dema li wêrê ziyaretî dibit û li wêrê hêvî û daxwazê xwe û duayê xwe li wêrê dikit, dû re dê bêta nava hundirê Lalişê de. Me heye dibêjinê Kaniya Spî ew jî ser hewda. Li ser hewda dê tê li wêrkê sekinitin. Aveke li wêrê ava Kaniya Spî tê re dihurike. Li wêrê dê ziyaretî be û dê dest û çavê xwe bişo sê cara wê avê li dest û çavê xwe bike. Ku da pak û tembîz be, paqij be. Heke xwe li malê çend serê xwe jî şuştibe, dema tête lalişê li ser wan hewda divê sê cara wê ava hewda li dest û çavê xwe bike. Dû re dê berê xwe bide ku avaya şêşim. Li avaya şêşim yê ziyaretî be û dû re yê berê xwe bide kaniya spî. Li kaniya spî jî dê yê ziyaretî be. Li kaniya spî ku her kesekî êzdî dema ji dayik dibe divêtin. Ew kesê êzdî zarokê xwe bîna kaniya spî û mor bike. Divêtin ew kes bêta morkirin. Dema li biderkê şî xilas dibe, dû re yê berê xwe bida qapiya şîxadî. Sûka marîfetê re dê derbas be, ew dibêjine dergehê dergehê mîr li wê rê heye, dergehê mîr yê ziyaretî be û yê biçe qapiyê. Dema biçe qapiyê şî li wê rê yê ziyaretî be û dê derbasî hundir be. Di hundir de jî Ku me heye dibêjinê zimzim. Divêt ew kesê êzdî herta zimzimê, zimzimê jî ziyaretî be. Ava zimzimê bi derkêşî heye ew diqara her kesekî li wêrê sala bike. Li wêrê ziyaretî be û dû re derbikeve ew ê bişte ber xudanê xwe. Her kesekî êzdî her kesekî xudanê xwe heye. Ka xudanê wî çi ye? Yê biçe ber xudanê xwe, xudanê xwe ziyaretî be. Lalişê Ma cihên 366 nîşangehên xase hene. Evan nîşangehên xase vêce ew kesî bi keyfa xwe destûrî heye dûra li ba wan nîşangehê xase ziyaretî be û etqara bêhnvedana xweşî bike. Rojane Lalişê ji aliyê xilmetkarê berderiyê Şîxadî dibêjinê mala feqîrî Cirayet van xasa et êna gurrîkirin. Di rojên Îd û Erefata de 366 cira et hêna gurrîkirin. Her nîşangeheke xasekî cirayê wî lazim bête gurrîkirin. Ev jî ramana wê çendê ditin ku 366 roj salê me hene. Ji ber vêkê ku her cirayekî bête hilkirin bo rojekê ye. Çarşemba serê Nîsanê, çarşemba serê Nîsanê, çarşemba serê Nîsanê û çarşemba serê Nîsanê. Şerfedîn Mîr el Dîwanê, xeber bidin Kurdistanê, bila qabûl ke îmanê, bila qabûl ke îmanê. Şerfedîn ew ji dînê me ye û şerfedîn ew ji dînê me ye. Şerfedîn. Berî niha me jê behs kirî her kesekî êzdî dema qesta lalişê bikidin ewan cihên pîroz zêretî dibidin qesta xwedanê xwe bidin. Na jî ev ku em dibêjin avaya Nasirdîn e ku avaya Nasirdîn jî ku her kesekî xwedanê wî Nasirdîn bi yê bêta ber Nasirdîn ziyaretî be ku her her xas û xirabecakê me nîşanga ka bidin min cêwrê xwe heye. Ku niha jî ku eva ku min cêwrê Nasirdîn e. Ew jî şêxekî me ye, yê Êzidîya ye, Micêrî Nasirdîn e. Karê Micêwirî çi ye di ola Êzidiyatî de, çi karî radibitin? Bi rastî barê Micêwirî yanî gelekî giran e. Çend me Êzidîya hem ka barê wî bitir e, girantir e. Em bêjin çawa ne? Yanî dibit her kesekî qesta lalişê bikir dibit 50 mirov, 100 mirov heta 200 mirova jî heke xwedanê wan Nasirdîn bin dê têne hêre. Micêwir rabitin em bidî xilmet em nabêjin xizmet. Çi ku heke me got xizmet aliyeke bes xilmet yanî ku dema em dibînin xilmet, xilmet bê beramber e. Yanî bo eşqê navê Xwedê wê xilmetê dikit, xilmeta mirîdê xwe dikit, xelkê dikitin. Micêwir dê rabitin ev karê mirîdê xwe rabitin. Wekî ça we dîtî dema em hatîn rast yekser cuamêrî micêwî heke me nas jî nekir dibêjin kerem kir were rûnin avekê çayekê vexwin. We xwarin xwariye, werin xwarinekê bixwin, vî karî rast bidin û nehelin kesek ji hêla derkevbitin, lazim e her avekê vexwe, avek bid yan jî çayek bidin ew bixwin û vexwtin. Her kesekî bê te hêreşî ku micêwir dema hûn dibînin yê li ber wî mirîdê xwe bisekine û yê duaya jê re jê re bike. Naşî ku eva xwedî dema sifqa çêbû ku eva jî mirîdek ji mirîdê Nasirdîn e hate ber xwedanê xwe ziyaretî bû. Dema me gotî min cêw jî wî karî rabitin ev xilmeta mirîdê xwe rabitin nabêjitin heke xwe mirîdê wî bitin yan jî ne mirîdê wî jî bitin nabêjitin pa ev kese êzdî ye yan ev kese ne êzdî ye yan ev mirîdê min e yan ev ne mirîdê min e ew vê pirsê nakin çi nabe pirs bikitin. Ev tenê dê bi wacibê wî rabitin, bi xilmeta wî rabitin ku karê micêwirî ev ê rastî jî barekî giran dikevta ser milê micêwira taybetî rojên Îd û Erefat e. Şerfedîn ew ji dînê me ye û şerfedîn ew ji dînê me ye. Şerfedîn ew ji dînê me ye û şerfedîn ew ji dînê me ye. Şerfedîn ew ji dînê me ye. Ew taca serê me ye û ew roniya çavê me ye. Ew roniya. Em dîsa bên behsa karê micêwra bikin, hem dîsa lê behsa oldarên êzidiya bikin weke cilûberê wan. Ku niha jî eva avaya Şêşimsa û Tunduş de bijnê avaya Sexrî Cin. Ku yek ji wan ku oldarê me êzdiya ev cilê wan in. Em bijnê ku civata ruhanî Şêxê Wezîra. Civata ruhanî cilê van tosanê ne, spî ne, çi nabit hendek cilê dî li ber xwe bikin, divêt van cila bin. Hem senê ku cemedanî wan jî tosanê ne. Ew jî ku micêwirê xwedanê xwe ê Şêşimsa. Li avaya Şêşim wekî me gotê hundir de avaya dibîne sexrî cin. Hemî xelkê me zanin ka cin hene. Kesekî em bêjin cinê digehîne wan. Wekî dîna lê tên. Dema wekî dîna lê bên têne ber avaya Şêşims û micêwir yê biba hundir. Li wê derkê jî avaya sexrî cin li wêrê ye. Di li wêrê ew kes bi tenê dê mîne wêrê xwe dirêj bike bo mavê. 10 deqa ribeka saetê û micêwir yê duayê lê bike û yê toberkê lê bide û piştêngî ew cin li balê namînin û ew kesa jî caka dî zivirit weke bere yê sax biteva. Em bên ne bes em bêjin êzdî bi tenê têne ber nîşanga sexrî cin yan ya şêşims her miletekî he bitin. Êzdî bitin, mesîhî bitin, bisilman bitin, cuhî bitin, sabiî bên her kesekê û hemû hatine jî bi rastî. Mesîhiya bigira hatine ber vî avayîya çêbûne sax bûne. Bisilman hatine ber vî avayîya sax bûne weke berê. Gelek kes hene weke dîna lê hatîne. Yanî bi rastî jî serê xwe li dîwara dane, serê xwe li bera dane, bi çola ketîne, dîn bûne, xelkê zivirandîne. Her kesekî berê xwe bita lalişê û bête ber avaya Şêşimis û her te hundir de avaya seqrî cin li wêrkê ya. Wekî me berî niha got 10 deqa ribeka saetê li wêrkê xwe dirêj bike û piştîngî derbikeve micêwir yê duayê lê bike û toberka ya Şêşimis û ya seqrî cin yê lê bide û ew kesa yê weke roja berê sax be û yê çê beve. Şerfedîne û dînê me ye û şerfedîne û dînê me ye Şerfedîne û dînê me ye û şerfedîne û dînê me ye Şerfedîne Eva jî ev zarokê hûn dibînin di firmana 2014 de ku dema ser Êzdî hate rakirine ku eva hemû ketibûne destê Daiş de. Ku me heye ku mamosta hişyar xwe li wan kiriye xoyiya. Her zarokî ji destê Daiş hatiye ew wan perwerde dike. Careke dî perwerde êzdiyatiyê qewl û beyt û duayên êzdiyatiyê dite ber wan e. Heta niha bi rastî çendîn qutabxane vekîne ji bo van zarokan. Her îd û erefateke hebetin, her rêwresmeke hebetin ewan tîn te lalişê. Bi rastî jî em çend ji bo mamosta hişyar bêjin here kêm e. Niha jî ez bêjim du sê zarokê dî jî ji destê DAIŞ hatine. Her kesekî bê jî li hêra li Kanya Spî et êta mor kirine û hemû jî ev cil û berên folklorên Êzidiyan e. Yanî çû cilê dît ber wan nakine van cila, cilên spî. Hem serê wekî me gotî ev kumêt kum û reşk wan dine serê wan e. Ev zarokê hûn dibînin Dibitin berî firmayê de tiştek ji dînê xwe, ola xwe nizanîbin yan jî derzên olî nedabine ber wan e. Bes piştî wê firmanê û piştî hatina rizgarkirina wekî me gotî mamosta Hişyar xwe li van kesa kiriya xwe ye û bi rastî jî her zarokekî niha tu pisyareke ser êzdiyatiyê ji wan bikî ji me hemî kesa bitir dizanin. Nisanê çarşemba serê Nisanê û çarşemba serê Nisanê Şerfedîn Mîr el Dîwanê xeber bidin Kurdistanê bila qabûl ke îmanê bila qabûl ke îmanê. Îro hêvara îda Tawsî Meleka û ya fitîlaya û 366 fitîl têne hilkirin li vê îdê û me hîvî ji Xwedê û Tawsî Melekê xwe heye. Êzidiyê ji şerqê Şamê î sitirî bêt û ehlil xêr û ruheke qenc li vê dinyayê me hîvî ji Xwedê heye. Deriyê di xêra ve bên bo Êzidiyê Êzidî bo ruheke qenc li vê dinyayê bi sirman bitî Êzidî bitî kafir bitî ecem bit î çî kes bitin î xêr bikefte dilî Xwedê û tawsî melek bisitirînê îşallah me hêvî ji Xwedê heye xêr bikefte li vê salê û sala îda serê salê û ya tawsî meleke. Xêr bikefte erdê Xwedê. Xalid gaveka dî hûn ê fitîla gurrî bikin. Ew fitîlê tu gurrî dikî bo çi ne? Hêvara îda. Tu dê wan fitîla çî duayekî? Her fitîleke tu gurrî bikî. Her duayeke yanî her fitîleke hilkeyn em navê piçûkê xwe tînên û em navê kes û karê xwe tînîn û navê birayikê xwe tînîn û xwişkê xwe û ê ji derveyî welat û ê li hêra û ê nehatiye lalişê û Em dua bo rê dikayn û em duayê bi xweş Xwedê û tawsî melek dikeyn bo cemîî ehlil xêr û meşik û hazir û gudêr. Cejna hemû Êzdiya tevayê gelê Êzdî pîrozî dikim. Belê ev cejn cejna Tawisî Melek e û yanî wekû dibêjin destpêka jiyanê ye. Destpêka jiyanê jî tê girêdaye fitîla va ekteriya wê hêvarê çarşemê dêne hilkirin. Ew her kesekî daxwaza ku heye. Daxwaza wan jî ke yanî kî hindeka miraza heyî gehne mirazê dixwe. Ez nabêjim te her kesekî bi zewacê ve girêdaye yan jî çona xaric ve girêdaye. Bes Xwedê mirasê hemû kesî biket û înşaellah bite sala xêr û xweşiyê û tevaya gelê Êzdî aram bi ser cî û warê xwe de. Yanî em dibînîn wekî îro em hatîne ziyaret yanî yanî bêhna bêhna dinyayê bêhna geleke xweş e rastî. Bêhna mirovî firet bêt yanî cihê kerametê ye. Ew bi xwe jî lazim rêzgirtineke mezin hebe taybet bo vî cihî. Ev cih cihekî taybet e, cihê kerametê ye, cihê ade û teqalîdê me Êzdiyan e. Înşallah Xwedê xêra hemû kesî binivîsît û înşallah we gotî her kes wê te miraza xwe û miraza hemû kesî û ya kîj û kura û ya van dan emrê mayî her herê beş te miraza xwe yanî. Û rêwrismê vê cejnê jî taybet in û Xwedê xêra hemû kesî binivîsît û înşallah bi te sala xêr û xweşiyê sevaya ser vî miletî de bêtin. Xêr bê ser çavan. Em bên behsa cûberên êzdiyatiyê bikin, êzdiya bikin. Weke her deykek, her keçek êzdî hebidin ku welatê şêx dibêjin welat şêx û cilûberê wan wisa lê hem zilam û hem hem keç yan jin jî. Ne kulek xas me nebêjte kul û reşik. Ew ew deyka êzdî bit yan keça êzdî bitin van cilûberê xwe yê diyar e. Van cilûberê xwe parastîne ev rastî ji alê wan deyka ve. Mezalatê sala û ev cilûberên êzdiyatiyê ne. Her êzdiyekî hebetin ji aliyê keçê yan deykê ve evan cilûberê xwe sal berxwe dikin. Ev şêva sor em dibêjinê mêzerk. Ew mêzerka jî tê de bikarîne. Ev jî yek ji mezargehên me Êzidiya ye ku her îd û erefateke hebitin xelkê me her kesekî ku miriyê wî li ber vî mezargehî veşartî bitin tê di sere dana miriyê xwe dikitin û xêrekê ji bo miriyê xwe detînin ku em mezargehê niha em lê dibêjinê mezargehê Memê Şivan. Ku ev jî zêwa bi navê zêwekê tê hildan dibêjinê zêwa Memê Şivan. Ke çawanê Lalişa Pîroz cihê 366 nîşangehê xasa lê hene li vî cihî jî cihê 366 nîşangehê xas û babeçaka lê hene. Dema Şîxadî hatî ku berî herta Lalişê qesta hêre kiriye ku cihê xwe li hêre vekiriye. Dibêje her di rojên îda de her îdeka me êzdî hebit me gelek îd hene. Em niha dê bijin ku îda serê salê ye. Wek hûn dibînin xelkê me qesta vî mezargehî dikin. Ji bo dirandina wê xêrê hena zadî dertînin, hena wekî dibêjin hîka çêdikin, çiklêta tînin, kulîça çêdikin. Li hêra hemû xirve dibin her kesek û çita ser tirba miriyê xwe. Ser tirba miriyê xwe zadê xwe didanin. Hinek hene ku çar ji mala wan emrê xwe dê kirîne, çî pisman bin, çî kurman bin, Çi kur bin her kesekê bitin, her kesek dibîne sifra xwe. Wê sifra xwe dertîn dê bite ser tirba miriyê din. Em weke sosanê dikin, zadê xwe li hêre bela dikin, dine hevû din û li hêre şî ku dê zadekî bixwin. Dema wî zadî dixwin ew zade şî bi xêra ewan miriya. Ew deykê têne hêre zadî çê dikin, gazî wanê dî dikin dê bêjin bi xêra vî miriyê min were yanî piçek zadê min bixwe. Yanî bawerî heme êzdiya de em dibêjin ku her kesekî vî zadî bixwe. Ew zat digehiya ber destê wî mirî. Ji ber hindê jî ku di rojê Îd û Erfa de xelkê me tên vî mezargehê her mezargehekî hebetin. Yanî her gundekî êzdiya ku mezargehê xwe taybet heye ku ew gunde miriyê xwe li wê diveşêrin. Wekî me gotî ku ev mezargehê Memê Şivan e. Çend xanik hemû ku her kesekî miriyê wî li hêre bitin û ne xelkê xankê jî miriyê wî li hêre bin an di hêvara Îdê têtin yan jî weke îro di roja Îdê de yê were seredana miriyê xwe bike. Dema ew li vêrê bi dawî tên yê biçin malê. Wextê çine malê, li malê jî dîsanê ew kabanî, ew deyk, ew xwişik yê zadê miriyê xwe dertîne. Zadê miriyê xwe yê li mala bigêrîne weka dibêjin di bine malê cînarê xwe her kesa ku dibita 10 mala 15 mala 20 mala ka evî çend zad çêkiriye dê li wan cînara gêrînin û hem cînarê bi cînar wisanê ye. Şerfedîne û dînê me ye û şerfedîne û dînê me ye Şerfedîne û dînê me ye û şerfedîne û dînê me ye Şerfedîne û dînê me ye Ew taca serê me ye û ew roniya çavê me ye Ew roniya çavê me ye. Şerfedîn hatibû ji xerbê û Şerfedîn hatibû ji xerbê Şerfedîn hatibû ji xerbê û Şerfedîn hatibû ji xerbê Şerfedîn hatibû ji xerbê Çep û rastin mirin ji kerbê Çep û rastin mirin ji kerbê Çep û rastin mirin ji kerbê. Çarşamba serê Nisanê, çarşamba serê Nisanê, çarşamba serê Nisanê û çarşamba serê Nisanê. Şerfedîn Mîr el Dîwanê, xeber bidin Kurdistanê, bila qabûl ke îmanê, bila qabûl ke îmanê. Şerfedîne û dînê me ye û şerfedîne û dînê me ye Şerfedîne û dînê me ye û şerfedîne û dînê me ye Şerfedîne û dînê me ye Ew taca serê me ye û ew roniya çavê me ye Ew roniya Me heya muzîka dînî weka wedîtî dibêjinê dev û şebab. Ew dev û şebab di rojê Îd û Erefata ew jî qesta ewan mezargeha dikin ku ew mirî li bêrê hatine veşartin. Ew jî bi xwe dikine xêr. Yanî bi xêr tên ne dibêjin ne diravi tên. Bes xudanê wî mirî ew jî xêra wan dikin. Ev tên li ser gora wî mirî yê dev û şebaba lê bidin. Eva ku muzîka dînî ye, ev dînî ve girêdayî ye. Weke dibêjin ev muzîka ne bo ji aliyê keyfê û xweşiyê ve girêdayî ye. Bi wê muzîkê me hene dibêjinê beyt, qewl, dua. Bica bi wê muzîkê dibêjin dev û şebab, beyta ser wan miriya dibêjin, qewla ser wan miriya dibêjin ev dev û şebab. Ev roniya çavê me ye. Şerfedîn hatibû ji xerbê û Şerfedîn hatibû ji xerbê Şerfedîn hatibû ji xerbê û Şerfedîn hatibû ji xerbê Şerfedîn hatibû ji xerbê Çep û rastin mirin ji kerbê Çep û rastin mirin ji kerbê Çep û rastin mirin ji kerbê. Eva jî dibêjinê nîşangeha Şêxmend yanî ku eva nanber quba Şêxmend e. Her her qubeka Şêxmend hebitin ku mar li ser hene li ser deriyê wê. Çî marek bi çî du mar in. Ramana van mara çi ye? Li demê tofana Nebî Nûh rabûy 40 roja sefîna Nebî Nûh di avê de ma. Di wî demî de weke Rebbil Alemîn gel Nebî Nûh axiviya gotiye ez ê tofanê rakim di wî demî de xelkê wî demî kufar bûn. Xwedê ji bîr kirin, karê nebaş kirin, hingî tofan rakir. Nebî Nûh karê xwe kir sefîne çêkir. Dema sefîne çêkirî ji beşeriyatî bigire û ji heywanatî bigire cot bi cot kirine di sefînê de ku da wan xilas bike. Yanî tovê beşeriyatî û heywanatî her bimîne. Ê kezanê di baş kirine wê sefînê de. Dema ew sefîne di avê de mayî bo mawê 40 roja Hingî sefîne kun bû. Endek dibînin kun bû, endek dibînin qul bû. Ew sefîne qul bû. Wextê sefîne qul bû, av av ketit hundirê wê sefîne Nebî Nuh da. Nebî Nuh nizanî ka ça bikitin. Ew ê ça wê avê derê xist, neqarî derbêxitin. Zanî ku heger ew av berdewam bête sefînê de, sefîna wî yanî gemiya wî dê niqobit ew kesê tê de, haşa heywanê tê de, ew beşerê tê de hemû yê bimirin. Marî, marê reş, em dibêjin neçû marê din, bi tenê marê reş. Marê reş rabû xwe kire di wê qulê de, ew ew kuna lê çêbûyî xwe kire tê de, em dibêjin xwe weke sewkê lê kir, xwe dikire wê kunê de, av nehêle êdî av bikevte di wê sefîna Nebî Nuh de. Heta niha jî hûn berê xwe bidinê her marekî hebitin, bi taybetî marê reş. Yanî em dibêjin vezelet ji hevûdu tête hevûdin. Çendî zira bitin et qert wal xwe bike qelew bibe. Cihengî xwe êxiste sefînê de ew av sekinî. Bîr û bawerê me êzidiya de ku em dibînin ku marê reş î pîroz e. Wekî tu bêjin gelek cara xelk hene bi şaşî ser êzidiya divîsin fêm dikin dibêjin qey diyara îbadeta filan jî dikin yani îbadeta berekê dikin yan şemar dikin pîroz e. Çima em ba xwe pîroz dibînin? Çengu evî marê reş ew heywan û ew beşerê di wê sefîna Nebî Nuh de hemû qurtal kir, hemû xelas kiriye. Ji ber hindê heta niha jî ku marê reş li ba me Êzidiya î pîroz e. Tiştekî din jî heye cudahiyek di nava marê reş û van marê din de. Em dibêjin marê heye spî ye, î belek e û hey marê ê reş e. Ev hemû corê maran e. Belê marê reş zerera xwe nîne. Yanî niha marê reş tu bibînî heger tu te'deyê lê nekî. Te'deyê lê nekî ew mar bi te ve nade. Yanî tu dikarî wî marî bigirî. Me hene dibêjinê Şêxê Şêxmenda. Ew Şêxê Şêxmenda wekî berî niha ma gotî Xudanê marê reş e. Şêxê Şêxmenda marî digirit. Mar çendî dijwar bitin, çend dijwar bitin heger çû ba marî deng li marî kir mar dê sekine. Wextê mar setkine ew dê çi tu wî marî bigire. Ev marê reş Zerera wî nîne. Her însanek î paqij be yanî kivriya neke, xeletiya neke, her ne bes şêxê bi şêx ma da bi tenê bin, her kesekê bidin, ev dikare evî marî bigire û ev mara zererê ne êxte wî. Mar pêve nede. Çarşemba serê Nîsanê, çarşemba serê Nîsanê, çarşemba serê Nîsanê û çarşemba serê Nîsanê. Şerfedîn Mîr el Dîwanê, xeber bidin Kurdistanê, bila qabûl ke îmanê, bila qabûl ke îmanê. Şerfedîn ew ji dînê me ye û şerfedîn ew ji dînê me ye Şerfedîn ew ji dînê me ye û şerfedîn ew ji dînê me ye Şerfedîn ew ji dînê me ye Ewa taca serê me ye û ew roniya çavê me ye Ew roniya çavê me ye.